Hêja em îro gundê Êzdiya de ne, gundê Fêrîkê ye. Ez bêjim wekî îro kulfetekî Êzdî ez bawer im hûn gişk jî lê nas dikin dayika Anahît kitêb hiyalî xwe de neşir kirine ji bo emrê wî û ji bo Êzdiya em zanin wekî ew kitêbê wê de gelekî tişt girîng in em bibînin proses ça derbas dibe li Mekteba gundê Fêrîkê de. Այսօր իսկապես տոն է։ Սա ոչ միայն Տիկին Անահիտի տոնն է, սա տոն է ամբողջ Եզդի ազգի, ես կարծում եմ, որովհետև սա շատ նշանավոր է իրականացնել գրքի շնորհանդես։ Մենք մեծ սիրով համաձայնվեցինք այդ շնորհանդեսը իրականացնել Ֆերիկ գյուղի դպրոցում, ազգային փոքրամասնության դպրոցում։ Այսօր արդեն գիտեք, միջնակարգ դպրոց է մեր դպրոցը։ Եվ ես կարծում եմ, ազգը գոյություն ունի միայն շնորհիվ իր մշակույթի, սովորույթների եւ ավանդույթների։ Բայց այսօր նաեւ մեկ նոր էջ է բացվում, էջ, որտեղ տեղ է գտնում գրականությունը եւ Տիկին Անահիտի գրքի շնորհանդեսը դրա վառ ապացույցն է։ Մենք շատ ուրախ ենք, որ այս երազանքը Տիկին Անահիտի իրականացվեց, իրագործվեց եւ այն մի մեծ ներդրում է Եզդի ազգի մշակույթի, ավանդույթների եւ սովորույթների մեջ։ Այսօր ինչ օր է ձեզ համար ու ինչ տպավորություններով եք այսօր այստեղ։ Այսօր շատ նշանակալից օր է։ Ունենք գրքի շնորհանդես, մեր սիրելի տիկին Անահիտ Շառոևի գրքի շնորհանդեսն է։ Անահիտ Շառոևը եզդիական համայնքի վառ ներկայացուցիչներից է, եզակի անձանցից մեկն է, ով հանդես գալով տարբեր հարթակներով ներկայացրել է եզդիական համայնքի հիմնախնդիրները, բազմիցս խոսել եզդիների իրավունքների մասին։ Եվ այսօր էլ ահա նրա գրքի շնորհանդեսն է, ինքը նաև բանաստեղծություններ է գրում և եզդերեն տարբերակով և հայերեն։ Այսօր իհարկե միայն հայերեն տարբերակով, ուրեմն գրքի շնորհանդեսն է, եզդերենն էլ հուսանք շուտով կլինի տիկին Անահիտի։ Շնորհակալ եմ շատ։ Zû de ve hê zarok ya xwe da hesret ya min bû nivîsar min dinivîsî gelek tişt dinivîsî. Kal û bavê min ça bêjim pîşka min rûdiniştin digiriyan berxa diketin seva warê kal û bava seva yêra xwe ça revîne ça hatine ew hêsrê wan wisa dilê min dêşand. Min bîra xwe da xwe dikir qîza min wisa min nivîsî bû zaroka xwe 12 13 salî da min lê kiribû cem xwe. Erê heysa ma derdinê curekî bû nebû ça bêjim hevekî dew bû sa nedihîştin jiyakî te re rast bêjim. Seva qîzê me nivîsin ha rûnê nivîsar bike yan rûnê çi çi şuxlê malê bikin şuxlê xwe bikin. Min dilê xwe da kûr ez gelek gelek ji dilê xwe razî me. Akî qewat da min ew hesretiya min kûr xay kir. Heta roja îro gihande nêt meremê min. Erê ez dixwazim akî ça bêjim eyza min çima wekî zanibin. Qîzê me çima hîn nebin? Hînbûn zaf tiştekî pak e, maqûl e. Zaf tişt heye merî wekî nenvîse kê ye ku hatiye yêra xwe, galbavê xwe, koka wan ku ye em wî inda bin. Gotî binvîsin nisleta nû re em tiştek bihêlin. Ez nevêjim hûn neyên neşir nekin çi zabin heysa qur qur wênda be em kê ne ku hatine. Erê, dayika Nêçen îro rojeke gelekî girîng e ji bo te çimkî te giştê di merema xwe, te giştê nêta xwe tu bêjî ev çi cure eşqa dilê te, çi cure êbûna te, îro çi roj e seva te? Îro şabûneke mezin e min re gele şam e law. Erê wekî rast e pirtûka min hindik hatiye neşirkirinê çimkî tevî ew girêdayê ça bêjim Tevî mecelê tevî fera girêdaye. Erê eva min gişî pê kîsî xwe kiriye lawo. Îro ez zanim akî calê me miletê me kîlekan bisekine îro şûnda wê zaf baş be. Dilê mayî ji wê bîne şirkirinê. Li çi mehema te xwestiya pêşî ermenî tercüme çêkî? Em zanin wekî te herfê ermenî ye lê pê rehê êzdikî. Erê zanî çima gundê me ku em dimînin sê çar mal êzdî hebûn. Heta koma deha îşkola ermenî ez çûme. Xwendin herfê me êzdikî tune bûye min nizanbûye. Min dinivîsî pê herfê ermenî pê zarê me êzdikî. Erê. Wisa niha nivîsarên min gelê hene pê herfê Ermenî lê bi zarê êzikî. Ez dixwazim ewana herfê ermenî dew bikim bi me nivîsar pê êzikî erê. Femdarî. Wisa. Dayika Nehîd îro di vê emrê xwe de te dîsa gişte nêta xwe hesnî dilê te wisa jî dî van cihalê me re çi bixwaz wekî vîne te vî demê de giştiye nêta xwe merema xwe te dikarî bêjî Tu çi dixwazî miletê re yan cihala re? Zaf tişt dixwazim ez bêjime cahlê miletê xwe misleta nû re. Xwendin tiştekî pak e bira bixwînin. Gêrî miletê xwe bên. Bira zanibin akî çi xwine zanebûnê ye. Îro tiştek nizanbin wê bêne xapandinê. Wê em ê bela bin. Akî em zanibin xwendina xwe bixwînin, em ê zanibin akî çi me re lazim e, çi miletê min re lazim e. Ay eva deftera akî min ew kiriye tê de. Eva neşirkirine akî bela kin bixwînin. Miletê min nizane. Sala 2050 de seva miletê me hemû welat, hemû dewlet ewê me ça divê îravûnkê me mafê me mafê me em zanibin. Niha nizanin gele miletê min nizanin. Yê xwandî dixwine zane, yê dinê nizanin. Akî em vira ser Ermenistanê dijîn mafê me çi ye? Nizanin.